پشتیکۆ باژارێ ڕقایە کەتە بن کۆنتڕۆلە حکوومەت هاڤاگوهێز ئا سووریێ ئێدی بن پێکردنên سیستەماتیک li dijî malên Kurdan têne kirin. Malên Kurdên bi rengekî sîstematîk tên talan kirin û alavên wan ên nava malê de tên dizîn. Herî dawî jî mala welatiyê Kurd hatiye talan kirin. Di dîmenda xuyatke ku komên çekdar dest datînin ser malê welatiyekî Kurd. Di hinek rewşan de tiştên hatine dizîn careke din bi xwediyên wan tên firotin, ev rewş bi taybetî li taxên ku Kurd lê dijîn û li gundên derdora Reqayê zêde bûye. Ev kiryar wekî beşek ji hewildanên tunekirina nasnameya etnîkî ya herêmê tên rixandin.